ji bo rêya giştî wekî tê zanîn êrîş û dorpêça li ser Şehba û Helebê roj bi roj girantir û dijwartir dibe. Ji ber dorpêçê li ser herêmê gelek zarok ji dibistanên xweman û gelek zarok jî ji ber ku nikarin derbasî meşfeyên derve ji bo derve bibin jiyana xwe ji dest dan ji ber van dorpêçan wê gelek zarok tehdeyê bibînin û ji xwendina xwe dûr bikevin em bengewaziyê lê rêxistin û parastina û şopandina zarokan dikin kolê hember van êrîşan bêdeng nemînin xwedî li erkê xwe derkevin. Komînteya Zaroka Aşilê xwendevarê bajarê Qamişlo dehê mehayekê 2023. Em hemû zarokê Şehba û Helebê ne? Naşem bar gure.